Silav gelî kesan, werin em îro jî li ser bingeha hejmara, li ser hejmara, xaneya hejmara, bingeha hejmara û li ser reqema bifikirin. Niha di vê derê de sê tune pirse ye, hejmar çi ye, xane çi ye, bingeha dehan çi ye, reqem çi ye? Em ê îro bi awayekî lez û bez bi ser van re herin. Me ji berî vîya, ji bonê vîya min hinek nivîs kiriye, em vîya bixwînin hele em çi fam dikin. Bingeha deha hejmara deha. Bingeha deha çawa ye dema ku min qala komkirin û kêmkirinê kir, min ji we re qala deh tiliyên mirov kir. Bingeha dehan jî ev e. Bingeha deha tê çi wateyê? Gorî bingeha deha her xaneyek sifirê da hetanî niha dikare hejmaran bigire. Weke mînak yek, du, du, sê, çar, pênc, şeş, heft, heşt, neh. Ew hemî hejmarên di bingeha dehan de ne û hemî yek reqem in. Va tê çi wateyê? Ji bingeha dehanê çawa ez zanim va di bingeha deha de ye? Ji ber ku yek, du, du, sê, çar, pênc ez nabêjim deh. Ez nikanim bêjim deh. Heke ev ê yek reqeme be, ez nikanim bêjim deh. Dema ku ez bêjim deh, wê bibe du reqem. Hema ez dixwazim bira yek reqem bibe û ez dixwazim bingeha deha ye. Bingeha deha da yekê da hetanî deha ye. Dehê jî tu najmêre. Deh dibe çi bi rastî? Bi rastî deh dibe vaya, dibe sifir. Hema em niha li ser vîya nesekinin. Tenê bi vîya wayî bifikirin. Dema em dixwazin hejmarên du, sê, çar an jî zêde reqem binivîsin, em çawa dinivîsin? Em bi vîya wayî dinivîsin. Wek min ji we re got, ev du îhtîmal hene. A yek, va hejmara, hejmara dehan nin e. A duya, va hejmara ne a yek reqem e. Heke va ne hejmara deha wiya, weke mînek hejmara yanzda wiya, bi rastî hejmara bingeha em bêjin bingeha şanzda wiya, bingeha şanzda wiya, menê bigota ev ne bingeha deha ye, ev bingeha şanzda ye, em dikare bi vîya wayî binivîsin. Hema vaya du reqem e, yek, du, du û hejmara deha ye. Ew jî tê çi wateyê? Reqema vê derê yekê de sifirê de hetanî niha kane bigire, a vê derê jî sifirê de hetanî niha kan bigire. Vir de yek girtiye, vir de sifir girtiye. Ji ber vî yekê jî boneke em bizanibin vaya di hejmara va di bingeha deha de hatiye nivîsandin, dibêje em bizanibin ev çend reqem e? Hew. Heke ev du reqem bise, em zanin ku ev hejmara bingeha dehan de hatiye nivîsandin ji ber ku dibêje du reqem e. Bi vîya wayî ye em berdewam bikin hîna hûnê baştir fam bikin. Heke wehîna xaneya bingeha de bingeha dehan me qala xaneyê nekir, em ê qal bikin bingeh reqem fam nekir, niha hûnê pir xweş fam bikin. 2024. Ev hejmareke bi çar reqem e, yek, du, du, sê, çar û di bingeha dehan de hatiye nivîsandin, her reqemek dikare di sifirê de hetanî niha reqem hejmara bigire. Di sifirê hetanî binivîsin. Xaneya di vê derê de jî di vê durumda xane çi ye? Xaneya yekan. Ev xaneya yekan e. Xaneya yekan çar e. Xaneya dehan du ye. Xaneya sedan sifir e. Xaneya hezaran jî du ye. Di vê derê de wek hûn dibînin xane di hemiya de hemî wek hev in.
خانه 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 یکان خانه یکان خانه دهان خانه سدان خانه هزاران دما کویا وەکە بە خانەیە هەزارن ئەم دەبێژن بڤیاواییە زاتی دڤردا تشتێکی واژی هەیە ji bona ku em viya bi awayekî din binivîsînin bonagan vê reqemê bibînin yanî serê dawiyê vê hejara 2024 bibînin divê em xaneyê nirxê xaneyê bi nirxê hejmara di wê xaneyê ve carkirinê bikin yanî ew jî dibe çi 4 cara yek xaneya yekan 4 e nirxê xaneya yekan 4 e û xaneya yekan e xaneya dehan du ye nirxê xaneya dehan du ye nirxê xaneya sedan 0 e nirxê xaneya hezaran jî du ye bi vîya we em giştî dinivîsînin dema ku em divîsînin 4 cara yek dike çi dike 4 du cara 10 dike çi dike 20 0 cara 100 dike çi dike 0 du cara 2000 dike çi dike 2000 deverna van reqeman ji top sere bikin dê çi divê 2000 li jor 0 li jor 20 û 4 0 0 0 4 dike çi dike 4 0 dudiya dike çi dike 2 0 li jêr tiştek tune xwe bera jêr dide du xwe bera jêr dide wek hûn dibûne bû 2024 ev çi ye ev xaneya dehan e di ev derbarê xaneyan de biviyayê em difikirin yek deh sed hezar 10,000 100,000 milyon bi vî xaneyî bi vîya wayî xane her tim berdewam dike û diçe wekî mînak em çito bêjin em vîya dikarin dîsa yek wek heve xaneya yekan xaneya seddehan xaneya sedan xaneya hezaran 4 li vê derê xaneya vira du ye nirxê xaneyê du ye xane bi xwe jî a sedan e 0 vê derê xaneya sedan 0 e xaneya dudiyan jî a sedan jî a hezaran jî du ye bi vîya wayî em dibêjin xaneya hejmaran waya ye bi rastî min hinek pirsgirêk kirin hinek ciya de wek xane derbas dibe hinek cihan de jî min peyvek dît bi rastî min bi xwe jî ew peyva fehm nekir min bi rastî jî ew peyvan bi xwe fehm nekir ew peyvan ez jî nizanim çi ye yanî pêpilk ez bawer dikim peyvek wisa û yanî min fehm nekir pêpilk çi ye pêpilk ji ku derê hatiye ji kê ye ji kê ne min jî fehm nekir yanî hûn zanîse hûn dikarin bêjin ji ber ku min fehm nekir min li ser Wîkîpedyayê jî nedî Wîkîferhengê jî min pêpilk nedî yanî pêpilk çi ye pêpilk yani êk va peyva nivîsandiye ji bona vêya bona xaneya hejmaran bêje we pêpilk ji ku anî yanî pêpilk ez jî nizanim pêpilk çi ye yanî pêpilkê binirin heke hûn dizanin jî hûn dikarin li jêr binivîsînin ez bi vêya dikenim ji ber ku pêpilk yanî pêpilk çi ye pêpilk ji ku hatiye ku da ve derê ez jî nizanim heke hûn zanin li jêr binivîsînin min ev jî dît pêpilk yanî ez bi xwe nikarim bêm pêpilk yanî pêpilk pêpilk dev ji pêpilkê berde ez ê wek xane bêjim hûn pêpilkê jî heke hûn dibînin çi ye yanî hûn ji derbarekî vê peyvê de tiştekî ji min re bêje ez min fehm nekir yanî pêpilk çi ye hûn bêjin se ez ê jî gorî wîya ez wekî vîdyokê din li ser vîya çêkim ama hejmara çi hejmar xane bingêha dehan reqem bi vîya wayî ez min vîdyok
من مینا ji we re qal kir min çêkir û em dixwazin bi vîya wayî berdewam bikin. Li jêr jî em ê qala texmînkirinê bikin di ber ku dem di matematîkê de divê ku em bizanibin texmîn bikin. Yani texmînkirin çawa dibe? Tu hinek hesa dibîne li cerdera dibê li vê derê derbi çend tane heb hebin di vê derê de hezar heb heye. Yani ka tu çawa dibêje te çi to dî te çi to got va çi to dibe. Em ê vî hesabî çi to bikin. Divê îro jî em ê di derbasî texmînkirinê de jî qala vîya bikin ji ber ku matematîk bi xwe di jiyana me de heye. Ji ber vê yekê divê em bibînin ka ku dere jiyanê de heye. Texmînkirinê were em ser bifikirin. Texmînkirin niha hêla ku tu dûnî çi di vê derê de hêlik tu hêlik di va çekkirina de hêlkê teve dibînî û tu dikane çi to bê. Veke mînak em bêjin vê derê çend tane şekkira tu dibîne? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. Bi vîya wayî 11 tane am dibûne. 11 tane tivirdî. Tu çend tane kana di vê derê ke? 1 2 3 4 dibe 5 û 6. Em kanê hêlkê 6 tane 6 cara 11 bibîne. Dike çi? Dike 6 û 6. Hêlik dike 6 û 6. Pekî ev çend hêlê vê heye? Ev yek hêla me, yek hêla çep û rastê, yek hêla paş, yek hêla jor, yek hêla jêr. Bû çi? Bû 6 hêl. 6 cara 6 û 6 dike çi? 6 cara 6 û 6 dike çi? Em bibînin 6 6 36 sê dimîne li wê derê. 6 û 6 36 37 dike 39. Sêyîsî du nod û 6 şeker difirdane. Erê. Sêyîsî du nod û 6. Sêyîsî du nod û 6 bi garantî sêyîsî du nod û 6 difirdane. Sêyîsî du nod û 6î mezintir difirda şeker hene. Yani heke here kêm sêyîsî du nod û 6 heye. Ji ber ku em dizanin 6 hêle. Êdî navber jî heye. Ji ber vê yekê hema em dizanin navber qondî qasî sêyîsî du nod û 6 jî nabe em dikarin bêjin hezmara şeşan yani hejmara şekiran sêyîsî du nod û 6 sêyîsî du nod û 6 êdî dike çi? 6 6 12 9 9 18 yeka dijî jî bû 19 a li vê derê yek dest me de ma sê sê dike 6 7. Yani di vîya de di navbera sêyîsî du nod û 6 şeştî nod û 6 zêdetir û ji hevsîd û nod û duya jî kêmtir şeker heye. Em zanin ji şêstî û nod û 6an mezintir e, hevsîd û nod û duyan kêmtir e. A di vê derê de hûn çi bêjin? Hûn dikarin bibînin. Weke mînak em bêjin çi tu bê 4 sidî jî dibe, tu bê 5 sidî jî dibe, tu bê 6 sidî jî dibe. Tu bê 7 sidî jî dibe. Bi vîya wayî texmînkirina şekiran me kir. Me texmînkirina şeka kir. Dewerin em li ser vî em texmîn bikin di vê dawetê de çend merî hene. Ji bona vîya jî min tiştekî wisa gir di vê derê de rastî ez bi vîya wê bikim êdharin be bi vîya wayî niha di vê derê de çend tane merî hene? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 18 19 20. 20 tane merî difirdane. Tu carê bîne vira te cariyanî vira bû du du sê 1 du 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. Me got çi? Me 15 cara 15 cara me got hev heye. Di her yekê de jî çend merî hew? 20 merî hew. Em dibêjin 20 merî heye.
بیست مری پانزده جارا دکه چه پنج ده فراد و صفر پنج جارا صفر دکه صفر پنج جارا دو دکه ده جاکی صفر دکه صفر جارکی دو دیجی دکه دو دو دوی داره چند مریایی تخمین سیصد مریایی سیصد مریایی دورده ام دبیجن سیصد مریایی yani gora texmîn ke tu bêje di vir de tu nebê 300 meriyê ye. Belkî zêde be, belkî kêm be. Ji ber ku dema ku me bi vî awayî kir, dema ku me vaya bi vî awayî girt, ez hatim vê derê temam, hatim vira temam, hatim vira bi vî awayî dibe. Vê derê de kes tune, di vir de kes tune. Hema ez hatim vira jî, dema ku me vanî vira jî, hayloro va çîş. Bajnew mi dema ku anî vira jî hemî tu ji bû. Ji ber vê yekê ev texmîna bi vî awayî dikare rast bibe. Zatî di pêş de em ê li ser jîreya em ê li ser jîreyê biaxivin û em ê bibînin gelekî girîng e ku em vîya di şeklek xweş de pê bigirin. Yanî biçûk û xweş de pê bigirin. Em ê bibînin ev gelekî girîng e. Ev jî li ser texmînê ye. Yani dayî îro hemî tişt li ser vîya mezinbûne û çêbûne. Bi vîya wê em dibêjin hekeva hinekî dihûr bûya me nê daha xweş bigirta. Me nê hemî daha xweş bigirta. Wek mîna vîya heke hûn pêz dijmêrin, hûn dikarin pêz jî bi vî awayî bijmêrin. Weke mînak di vir de tu çend tane mîya dibînî, di vê derê de tev berxa giştî bijmêre. Yek, du, du, sê, çar, pênc, şeş, heft, heşt, neh. Neh a vira deh. Me deh tane di vir de dî. Deh, bîst, sî, çel, pênce, pênce, şêst, heftê, heştê, nod, sed. Tabii me vê derê jî girt, me vira jî girt, me vira jî girt, me vira wan ez ez bi vîya wayî bêjim tenê ciyê lê yayî pezeyî bigirim. Yek, du, du, sê, çar, pênc, şeş, heft, heşt, neh. Neh cara deh dike çi digin nod pez. Di vê de re tev berxa giştî tu nebê derê dorê nod peziyayî. Hema not peziyayî tu nebê. Tu nê derê dorî not peziyayî. Ji vê derê de ez nikarim weke mînake di vê derê de bigû ez texmîn bikim yanî çi qazî de çiqa kêm bibe. Ji ber ku ez nizanim yanî ciyekê mi va çarêla da ser li her derê û cihekî li paş teman nema. Ji ber vê yekî ez nawêm. Weke mînake di vir de mikir me di vîya wayî nekir. Me di vir de jî nekir bi vîya wayî. Çünkü ez zanim me da ser her derê. Ji ber vê yekê jî ez nawêjim. Bi vîya nayîm. Hema heke rewşek hebe ku dibe em vîya bidin ser jî divê em vî karî jî bikin. Bidin ser wî jî bifikirin. Me vê derê de got 300 merî heye. Divê di wê çakiyê bûya çi me nê bigota li cihekî dijî hewya. Weke bigota li paşî hîne heye. Pêş de jî heye. Bigota me nê wê çakiyê bigota dibe ku li vê derê 300 merî hebe hema dibe ku 300 li paş hebe li vê lê hebe û 600 da navbera 300 û 600 de ye. Me nê bigota 500 merî heye. Ama me kesek nedî me tenê bi vîya wayî gerandin nav da giştî ez dibînim jî me got bi rastî ez ê bêjim 300. Bi vîya wayî hûn di ku derê de dest pê bikin ji ew jî girîng e. Weke mînak min di vir de girtiye. Heke we di vir de bigirta wê bi wekî din bûya. Tu di vir de bijimêrî di vir de 20 merî hew di vê derê de belkî 40 merî heye. 40 merî tu çend cara kirû ser? Me 15 cara kirû ser. 40 cara 15 bikiçe. 40 cara 15 bikiçe. 40 cara 15 dikiçe. Tu süd 40 de dike 0,0
شش دکه شست دبینم وردا گرت بو شست تدبر دا بگری ازانم هر در مینا ورژین نه یعنی ام بویا وید براستی کانیم بفکریانا من بگو تمت وردا گرتیه مد جیه مزن دا گرتیه و جیه هور دا گرتیه جبر ویاجی و د ناوبرا سیس دو شست دیه امکانی بویا وید بفکریانا دوی داره دیجی من دور دا دست پیکر مکانی بدا سر وی داره بودا دور دا چند تنه ایه یک دو دو سه چهار پنج شش هفت هشت نه ده یازده دونزده سیزده چهارده پانزده دوازده هجده نوزده بیست بیست یک بیست دو بیست سه بیست چهار بیست و پنج بیست شش بیست هفت بیست هشت بیست و نه سی سی و یک سی و دو من دور دا گوتو چند تنه ایه گوتو ده تنه ایه هم از نادیم سی ایه دور دا بگرم از آنم وجه سی جی کم تر به یعنی سی جارا پانزده و هر چوسه ایجویاجی کم تر به دور دا زیبم چه مگوز نه مده هزاره جمارتم مگود ده دور دایه ده هزاره مگوتو براستی مگوتو نه هزاره بکه دوست دو هفته از دور دا بیجم حجمارا وی پزی د ناوبرا نودو دوست دو هفته ایدایه وید از کارم بمشه از کارم بمسد و پینجه تخمین مسئله تخمین کرن هم تخمین دکن هم نابیجن حقی همه ببین تخمین کرن تخمین آخو هم چاوا دکن بجبر وی اکی دوی هم تخمین خود دم آقامه جیه که لسر بفکره جیه که همه جخورا رفرانس بگره دبی هم خوش هل بجرینن اویدیا جو قصایی مقاله بنگی ها دهانو تخمین کرنه کر اما ده ویدیو اکتد ده قاله چه بکنیج نزانم از باور دکم قاله سدانه می بکن و ده ویدیو ده حتی نی ویدیو ده ویگا وی خاطره و بیر نکن که قنالا ما بشوپینن ویدیو ما پار بکن به حوالی خوره اما به ویاوی بردوام بکن و ویگا وی خاطره و کن زانن لسر پلی ستوری برنامه یک میجی هیا ناوی وی روژلینگویه بونا کو کردی هین ببن به انگلیزی آنجی به ترکی هکه هون ترکی زانه آنجی هون انگلیزی زانه هون دکارن لسر وی برنامه کردی خو پیشتا بخه آنجی هون دکارن کردی خو پیشتا بخن جبر کو هیلا کو تنه لسر تنه کردیه به انگلیزی کردیه به انگلیزی کردیه به ترکی کردیه به ویاوایی پار بویه و هون دکارن لسر وان بخابتن لگاوی خاطره وه